Meryem jineke Efrînî ye ku piştî desteserkirina herêma wan ji aliyê artêşa Tirk û komên tundrê ve û ji ber guhartina terza jiyana wan neçar dibe ku ji Efrînê derkeve. Meryem dibêje êdî li Efrînê wekû berê jinan nema dikarîn jiyana xwe û hûrbûniyên wê bi rehetî bijîn. Serbest nediçû nedihatin. Yanî ki ta ji dilî wê jinê ki tiştek bixwesta ki xwe dire bixwesta mesela yanî wî qemîsek xwe bixwesta yanî tevcinî gênda bi kelekê ketan û bîçano bayîna batana. Bi tenê newrî bîçano. Bi tenê jin yanî ki mêrê xwe ne li mal bana hew jine dernedikeve ser balkonê. Binpêkirinên ku jin di hundir Efrînê de pê re rû bi rû ne, Meryem tîne ziman. Par bi yanî ne xetifandin tenê tenê canê ekê te çi wînin serî te. Yanî mesela ekê te bikujin, ekê te şerjî kin, ekê te di hepsa kin, ekê te di zîndana kin, ekê te di kara bibin, di kara hîn wer mera yeko nizanî. Jinê Efrînê naka ketine û neqî çar dîwara, ne konî hû de herin, ne konî hû de herin. Hinekê şû kin. Tu îsanekî tu gurikî, tu berxekê li hemberî gurikî girî dî. Yanî hew berxakê çino bibê. Ne tenê li hundir Efrînê jin astengiyên komên tundrê dibînin. Koçberiya bi danê zorê jî bandora xwe li ser wan hêştiye li derbiderbûnê. Tevî wê jî jin hewl didin li Şehba asta ku jiyana wan li Efrînê gihiştibûyê winda nekin. Ji xwe armancên dewleta Tirk jî xuya ye. Çawa ku niha dixwaze li Efrînê çanda me qir bike, em bên şînwarên me qir bike, Jinên Efrînê bi her awayekî bitepsîne û wê ji çanda wê bi dûr bixe, bi xemla buharê yê ku her tim Efrînê dihat naskirin, bi xemla rengîn yê ku xwe pê dixemilan rengê reş li wê bike û wê rengê Efrînî, wê rengê kurdiyetiyê ji ser wê rake. Jinên Efrînê Roja Cîhanî ya Jinan bi awayekî cuda îsal derbas dikin. Di hundir de bi kirinên komên tundrê re rû bi rû ne û li Şehba jî hewl didin rengekî bidin vê rojê. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Herêma Şehba.